Îro li Hesekê temaşevanên hêja gaveke din a cîbicîkirina rêkeftina 29 çile hate avêtin, ew jî vekirina çar riyên ku diçine bajarê Hesekê bûn. Li gorî rêkeftinê ji bilî ji xeynî riya navdewletî M4 Road ku çar riyên ku diçine bajarê Hesekê hatine vekirin. Riya M4 Road ku heta ku bi temamî ewlekariya wê ji bo çûn û hatinê çênebe, Ew rê ve nabe. Ew rê bêguman gelekî girîng e, riyeke navdewletî ye, lê rê heta niha girtiye ji ber ku emanet tune ye li ser rê. Li ser wan riyên sereke ku hatine vekirin, xalên kontrolê jî hatine danîn. Xalên kontrolê jî hevbeş in di navbera hêzên hikûmeta Sûriyê û hêzên asayîşa Rojavayê Kurdistanê de. Riya ku ji Hesekê diçe Dêrezorê, diçe Hol, Til Birak û Riya Abyad ew her çar rê hatine vekirin. Li aliyê din, derengê şeva borî, şeva derbasbûyî hejmarek esîrên dîlên Hesedê, şervanên YPG'ê ku di şerê dawiyê de li Rojavayê Kurdistanê û li bakurê rojhilatê Sûriyê li Reqqa li Tebqa hatibûne girtin ji aliyê hikûmeta Sûriyê ve ew dîl hatine azadkirin. Ew şervan gihîştine bajarê Hesekê. Di dîmenan de tê dîtin ku Fermandarê Giştî yê Asayîşa Rêveberiya Xweser Mehmûd Xelîl pêşwaziya şervanên Kurd yên azadkirî dike. Heta niha 59 şervan hatine azadkirin û çarenivîsa bi sedan şervan û sivîlên din heta niha ne diyar e. Li ser vê babetê Vîvyan Fettah raportek çêkiriye lê temaşe bikin. Hîn rojiya Remezanê ye lê cejn li vê malê zû hat. Kurê wan yê ku berî mehekê navê wî wek şehîd hatibû ragihandin, derket ku li hepsek bajarê Hema dîl hatiye girtin û sax e. Ez bazarê çûm wê himêz kir. Min nema tehmûl kir. Xelas hadi. Me hiç negiriya. Ez qurban û şervanoy. Şervanê sax veya şehîdê sax. Ez naxwazim dûrî me here zaten. Kî dirû tê ez hema dirim û tê ez lê dinerim. Û kî tê dibê ya tê te digot sax e. Min ji te yeqîn nedikir. Bes talî dilê te rast ji te re gotin no sax e. Rêdûr Kasir Mihemed di 18 meha yekê de ew û 15 hevalên xwe li xala xwe ya serbazî li ser riya Ebyad di navbera Hesekê û Reqa dikevin dorpêça artêşa Erebî Sûrî de. Tevî ku çar rojan şer dikin û li ber xwe didin lê di dawiyê de çek bi wan re namînin û dikevin destê hikûmetê de. 45 rojan li cem wan dimîne. 15 rojê ewil kesî me nedît. Wê çaxê me nizanîbû çi li derve çêdibe. Giyanê Hesekê ne giyanê malbatê me sax in, mirî ne. Gorî ku wan jî digotin, gorî ku qestê wan ji me re dihatin û diayetê wan û dihatin ji me re digotin, digot qesedê nemaye û Kurd neman û hemû bûne di bin dewleta Sûrî de û çênabûn Kurdî biştexilin. Bav dibêje dema ji min re gotin kurê te şehîd ket min got bela serê miletê Kurd sax be. Her çende kurê wî vegeriya lê dilê wî xweş nebûye ji ber ku bi dehan Kurdê din hîna di heman zindanê de ne li Hema û tên êşkencedan. Ew daxwaz ji aliyên peywendîdar dike bi hewara wan ve biçin. Got gelek diranê min xistine xemnak e. Bes ji bo Xwedê li hevalê hevalê min xwedî derkevin. Ew zora min çû. Ez dikim û nakim. Ev gotina wî ji bîra min nare. Yanî şehadet pîroz e. Bes gotina wî ya herî tûj got ya bo ji bo Xwedê li hevalê min xwedî derkevin. Ji bo Xwedê. Hevalê wî di hundir dimane. Erê got hevalê min di hundir dimane gelkî ew ê şandine. Ev riya Ebyada ya ku Rêdûr û hevalê xwe lê şer kirin û hêsîr ketin. Di heman roja Rêdûr hate berdan, rê jî hate vekirin. Him Asayîşa Rojavayê Kurdistanê û him Emnil'am ya Hikûmeta Demkî ya Sûriyê satir komên axê û sîmayên şer rakirin û rê vekirin. Ev sereke Ebyad e. Ev teqrîben wek tu bêjî dema em ji Reqa kişiyan çar caran em ketine kemînê di vê derê de û di vê dekê çar caran jî me li wan jî xist. Ew qas kuştî. Niha wê hewa hacek muşterek bê danîn. Rast e, hacekê muşterek li vê dekê li heya demekê ew jî heya ku ev rewş zelal bibe. Li gor amarên Hêzên Sûriya Demokrat di heyama 24 demjimêrên derbasbûyî de 59 hêsîr hatin berdan. Danûstandin li ser proseya lihevguhertina dîlan di navbera her du aliyan de ku hejmara wan zêdetirî 1500 kesî ye, berdewam e. Li vir endamê Eminul Am û Asayîşa Rojavayê Kurdistanê li tenîşt hev sekinîne. Riyên di navbera navçeyên Kurdan li parêzgeha Hesekê û hikûmeta demkî ya Şamê de vedibin. Çar rê hene yên sereke ew jî riya Tilberek, Holê, Şedadê û riya Ebyad ya Spî ya ku di ber Reqayê. Rê hatin vekirin di navbera her du aliyan de bi temamî. Li ser her riyekê jî wê tenê rêbendeke hevbeş hebe. Di navbera Emnul Am û Asayîşa Rojavayê Kurdistanê de Vîvyan Fettah, Rûdaw, Riya Ebyad. Rêdûr Kasir şervanê YPG'ê yê azadkirî ji Hesekê li gel min e. Rêdûr bi xêr hatî. Xêra Xwedê li te bît saxbî gelek spas. Û Çawa çav min baş. Serçavê min kêfxweş bûm hûn hatine azadkirin. Qut bûne. Aha. Me di headlinean de jî behs kir, di sernûçeyan de min got yanî hejmarek ji dîlên Hesedê şervanên Kurd yên Hêzên Sûriya Demokratîk û YPG li cem Hêzên Sûriya yan jî Artêşa Erebî ya Sûrî çekdaran girtî bûn. Îro hejmareke baş ji wan hatine azadkirin, gihîştine du hatine azadkirin, gihîştine cem malbatên xwe li Hesekê. Rêdûr Kasir yek ji wan şervanan e ku girtî bû niha hatiye azadkirin. Rêdûr dîmenê tenha bî rengî gelekî baş in yanî. Çavên malbata te ronî be, tu bi xêr hatî. Rêdûr dixwazim gelek spas. Hinekî ji min re behs bikî. Tu li ku derê û çawa hatî girtin? Destpêkê navê min Rêdûr Feyad e ji bajarê Amûdê me. Belê. Tiştê ku dê me heta Abyadê diçêbû çar roj şer bû. Di van çar roja de ez çiqa bînim ser ziman ev çar roj ne wek her çar rojê bi însanekî normal re bê derbaskirin. Çar roj yanî Çar şevên ku bê xew, bê westandin, bê xwarin, bê av, bê sekin berxwedanîk hat kirin, bedelek hat dayîn, vegerandin tune bû. Yanî di hejdê meha yekê de 2026 Ji me re gotin ku grûpek li aliyê me heta Abyadê wê êrîş ser wan çêbibe. Me de ji ez wek jî ez rêdûr nuqta me li aliyê Hesekê bû. Min bi serê xwe lê xist aliyê me heta Abyad ez bi serê xwe çûm wê derê. Bê westandin û bê ez talîmatê xwe ji kesekî bigirim Ez çûm kêleka hevalê xwe şer bikim. Min cihê xwe di wê şerî digirt. Ez û çend hevalê min bûn. Em dora qedera 20 hevalek hebûn. Di van çar roja de ne eşayîr bûn, dewlet bû. Dema ku mero dibêje dewlet, mero tank, top, hawan, obîs, çi sîlehê giran hebû Li ser me 20 kesa şixulandin, keşfê întîharî. Di van çar roja de me çar pênc carî êrîşê wan şikenand me wan vala valayê derxist. Heya dawiya dawî baxlantî di navbera me û hevalê me de qut kirin ji bo ku riya cebxane, riya lojîstîkê li me qut bikin, baxlantiyê me hevalê me re qut bikin. Teknîkek ji war hat, ne teknîkek Sûrî bû. Ew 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 Sûrî bûn Rêdûr. Ew esk tu dibêjî artêş bû yanî Sûrî bûn biyanî xerîb nava wan de hebûn yên ku hûn girtin? Yan hemû Sûrî Her kes dizane ne Sûrî tenê tevlî vê wezaretê ne. Her kes dizane. Yanî ne daye ez bêjim. Baş e. Mesrî di nav wan de ne, Uzbekî hene. Tacakistanî yanî her kes dizanin yanî. Hûn çend kes hatine girtin? Yanî li gora ên ku te dîtin. Çend kes esîr ketine destên wan? Em 14 kes bûn. Yê 14 bi lingekî bû, lingî wî qut bû, ew li Şedadê ji me qut bû. Dema êrîşê wan vala vala derket, dîtin ku baş hatin êşandin û baş derbeyên pîs ji destê hevalê me xwarin, bi hovatîkê derbasî ser me bûn. Pir pîs pîs bi ser me dihatin. Em jî bê cebxane man. Batariyê cemê yê mangayê taqa şemsiye û bi teqiyan hinek heval baylmîş bûn serîşê xwe çûn. Bombê gaz musîl dimû avêtin. Hinek heval serîşê xwe çûn. Hinek heval bê mermî man. Hinek heval giyan wê asta ku xwe şehîd jî bixin. Dest me neket. Me mecbûr bû yanî teslîm bûn. Di vê derê de ji me re got ku elêkun leman. Aha. Hûn birin. Me jî got Hûn birin. Wek qanûna İslamiyetê elêkil eman yanî îşê xwe ji me nayînin. Baş e. Hûn di kîjan zindanê de man Rêdûr? Li çi hepsê? Destpêkê em rê kirin Şedadê em xistin nav çeteyên DAIŞ'ê de. Aha. Em û sê hevalê min, ez û du heval bi me re em sê heb xistin mangak DAIŞ'ê de ji war got got çavê we li wan be. Yanî ji war teşîr dike û cilê me eskerî yanî xuyayî. Baş e, hûn îşkence kirin yanî di zindanê de hûn rastî îşkence û tazîbê hatin. Yanî sê hevalên Qesedê derbasî nav 50 DAIŞ'ê bibin. Ê wê çawa bibe li me dan. DAIŞ'ê li we da yan eskeran? Rîdûr. DAIŞ'ê li we da yan eskeran? Berî ku DAIŞ li me xi, çeta em bas êşandin, pars û marsê me ji bo ku em ber xwe nedin di hundirê hepsê de. Piştre me teslîmî DAIŞ'ê kirin. Baş e, hûn hemû şervanên gênc yên xort bûn yan jî keç di nava esîran de hebûn? Elhemdulillah keç tune bûn. Elhemdulillah. Şervanên YPJ'ê tune bûn? Na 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 na. Aha, aha. Baş e. Baş e. Çi pirs ji we dikirin Rêdûr? Yanî tehqîq, lêpirsîn li gel we kirin, çi ji we dixwestin? Aval dewletek ku nehatibe avakirin, nizanîbû ew çi dixwazin. Yanî du carî hatî cem min dibê ma min tehqîq bi ter kirî, ew nizane tehqîq bi mir kirî ya na. Aha. Ew bi xwe nizanîbû. Ez ji bo çilcem wî mame, madam demic bûye û dibêje melefê qesedê hatî girtin, te bi çi tehmê ez girtime? Tu dema ku hûn di Ne zindanê de bûn, tu danûstandinên we li gel malbatên we çêbûn, dihîştin ku hûn bi derve de bidin û bistînin? Piştî Şedadê em rê kirin Hema. Piştî 25 rojan min nas kiriye ez li Hema me. Hûn ji Şedadê biribûn Hema? Em birin Hema, di rê Hemî de Dîsa hate girtin înternet. Ji Şeddadê birine Hema şervanekî Kurd e ku ji aliyê çekdarên yan jî hêzên artêşa Erebî ya Sûrî ve hatibû girtin. Rêdûr Xeyat e. Şervanekî YPG dibêje di nava esîran de, di nava dîlan de şervanên keç yên jin yên YPG tune bûne. Û ji Şeddadê jî birine Hema, min xwest çend pirsê din jê bikim lê înternet qut bû. Ev jî dîmenên wan in. Mehmûd Xelîl fermandarê asayîşê ye, hûn dibînin pêşwaziya şervanên azadkirî dike. Mehmûd Xelîl bi navê Sîpan Siyamend Efrîn jî tê naskirin. Şervanê berpirsê giştî yan jî fermandarê giştî yê Asayîşa Rojavayê Kurdistanê ye. Ev dîmenên wan esîran in temaşevanên hêja. Dîlên Kurd in ku li cem hikûmeta Sûriyê girtî bûn, hatine azadkirin û ji aliyê Mehmûd Xelîl fermandarê asayîşê ve tê pêşwazîkirin. Belê ka kamîre bînin zehmet nebe. Kamîre bînin înternet çû mixabin Rêdûr Xeyat şervanê YPG yê ku hatiye azadkirin ji Hesekê li gel me bû. Gelekî spas Rêdûr mala te ava.